Festîvala bîstê ya Peymangeha Hunerên Ciwan dest pê kir ku tê de mamosta û qutabiyên peymangehê karê xwe yê salekê nîşa cemawerê mêvan da. Wek Xwedayê li ser zevî to twanî efsane bî Wekû kitêbekî destxet etwanî zalimaneş bî Wekû welatekî letlet تۆ ئەتوانی شێتانە بی ڕەقسی ماسی لە ژێر باران تۆ ئەتوانی مەستانە بی سوژەی شعرێک بۆ شاعران لە ژێر سەقفی چاوەکانتا دانیشتنێکم پێویستە بۆ نوقمبوون لە نێو گیانتا. Sal bo salê Peymangeha Hunerên Ciwan hewl didetin keltûrê xwe yê berze sax bikete ve. Çi bi rêya stranê û muzîkê yan şanoyê yan şêwekarî her dîsan ser hunerê hevçerx jî kar diket. Li nêw giyanta kolê şerabim pêwîsta erê ciwanê legel toma toka em şi'ret. Care bizanî di viya vê muzîkê de hewa çi berhevî kirîne disan jî hewa çawa ev sala bi berfirehî wergirtiye? Bi rastî me wekî salan e em berheviya xwe dikeyn û her mamostayek dê bi xwe tiştekî çêke çi folklorî bî çi awaza wî bî dan. Dîsa me gelek mamostayê diheyn me teqrîben neh made yê çêkirî neh feqere ne. Ew neh bêjîn parça muzîkiya tê de û stran folkloriyê tê de stranê soraniyê folkloriyê tê de. Dîsan her awazet me bi xwe yê tê de her hindek awazet yê me ne yê çêkirîn. Amadekirin û dabeşkirin mamostayan e. Çi dabeşkirina muzîkê bîtin an dabeşkirina nav koralî bît ya dengê korsî. Dê bêjîn ka çawa me xwe berhev kiriye bi rastî tiştê baş ev sala da stayl yê heye. Ne êk stayl e. Teselsuleka hatiye danan ku bi sirûdê dest pê diketin. Ew sirûd jî ku dibêjîn pitir hesta netewî diyar bêtin destpêka fîstîvalê ku ew hesta neteweyî bo xelkekî neête berzekirin. Çimkî bi rastî gelek gelek ya hatiye berzekirin û xelkekê maye pitir bi romansiyatekê ve pitir stranê vals û yê folklorî. Ji ber hindê me du sirûd tê de çêkirîn gel çendîn stranê folklorî û dîsan yê romansî. Ez birim nav mîrk û gula, bişko jîr û mêda dila. Ez birim nav mîrk û gula, bişko jîr û mêda dila. Dilo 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 dilo. Cane, mirîşke tu dîdî? Ha gerçekten. Malê tu dizanî heke bes dadê tu dîbik, ji wê re heta wê re dada perçê xerînî. Hin keyfa min ya tirkê di min yê dinê hatî, min bit ez wê rojê dikeme ber xwe. Wextê em tine navbîstanê şitê gundora dibin, ez qet bar nakim wekî cilkê min car hebin. Caran me di nav ragihandinê de û gelek ji hunermendan behsê kêmbûna kiçê kiriye di nav berhemên hunerî de. Lê ev sal e û li ser depê şanoyê peymangehê û beşê şanoyê di êk şanogeriyê de nêzîkî 22 ekterên kiç kar dikir. Heke hewe vê bikene girî, hînkê bikene girî heke hûn mîne bi tinê. Ev e kiça birnadayê min ya pîroz ya paqij hîn hemî bêdeng in. Rastî ev ê şanogeriya mala Bernarda Albayê. Ev hizre berî sê çar sal di serê min de bû. Li Elmanya min diviya ez ger grûpeke Elman kar bikim. 15 kiçêt ekter hebûn êt Elman. Min diviya bi nefsî şêwenê ke min kar kirî karekê serûberekî kurdewarî û civakê me yê kurdî destnîşan kim pê şanogeriye. Bes pa delî ve hilneketin em em wî karî bi cih bînîn. Ji ber hindê ev pezire ma heta ez hatime peymangehê berexedayê rastî me gelek kiçêt heyn xwedan şiyan in, ekterêt başêt heyn bes her hiç ku delîve bû çênebûye yan seqa cewekî wisa bû çênebûye ku bihên şiyanê xwe diyar kin. Pêdivî bû jinkê wisa bin rastî xwedan şiyan bin zîrek. Min berexedayê rast ez ê zehmetê bim. Min gelek temrîn pê kirin, rahênan pê kirin ser temsîlê, li ser rêka axiftina axiftinê, li ser gelek şiyanê wan yê di veşartî em şiyan hebûn û bi delî ve hat derketin ew şiyan. Ev çîroke min berê xwe de çîroke ku civakî ye pêdivî ye bête pêşkêşkirin gelek nêzîkî waqeyê me ye, nêzîkî waqeyê kurdî ye bi taybet li Duhokê. Rast e me zehmet birin bes pa li dîmayîkê em şiyan encamekê baş bi dest xwe ve bînîn. Me dît mesîrê baş jê derketin, ekterê baş diyar bûn. Helbet di vê rê de tiştekî baş bû me qazan jê kirî. Me ev kiçike hemî înan ser depê şanoyê û ez bar dikim ne xetayê wan bûn heta nike. Heke mirov li gel kar biket ewan heza hey, heza temsîlê hey, heza hey xwe bên diyar kin, heza hey biçine ser depê şanoyê. Bes çi ye vêt mirov delîvekî bû çêketin ew hez diyar bin. Gelek spas, ez destxweşiyê li qenatê Vîn TV taybet bi giştî li her karekî hîn dikenî pîroz e û ez bînim bînerekî xwe yê berfir heye hey û roj bi rojê pêş kevîtin min bere xwe da kvalîtete wan newîyeta karî rastî modern e hîç kêmasî nînin ku tu bêjî ji yê Ewropî yan yê derveyî welatî kêmtir bîtin munafesa qenatê biyanî diketin. Tiştekî gelek can e. Ez hêvî dikim berdewam bin ser karê xwe û di her serkeftî bin. Em jî tarîkar în. Her tiştekî hebîtin em ê em ê di xizmetê de û hîn jî ez barim hînê tiştekî wisa dikim di xizmeta hunerî hunermendî de tiştekî pîroz e destxweşiyê li we dikim. Rastî 20 saliyê me viya em pitir giringiyê bi hindê bideyne ve ku bêjin Peymangeha Hunerê Ciwan hunerê xwe ya şiyayî gelek tişta bo vî bajarî bikete ve ya şiyayî rêyê civakî, hizirî, yê kulturiyê vî bajarî tiştekî ser zêde bikete ve. Ji bo hindê jî dirûşmê xwe yê vê fîstîvalê me kir huner bo aştî û pêkve jiyanê. Ev e jî bo du tiştên zor giring ku Duhok ame û bi taybetî û Kurdistan bi giştî bo pêkve jiyanê ya navdar e hemî ol û netewe û texên civakî yên cuda cuda pêkve dijîne ve bi xweşî û bê arîşe.